سلام علیکم دم باش هەواڵ و هۆگرێ منی دەلال و عەزیز و بڕوومەت خوشک و بڕە گوهدارên دەلال ئەمی شەڤری دixwazin em basa bajarê Milazgirê bikin. Milazgir di çi wextê de hat standin û kê alîkariya Selçûqiya kir, alîkariya Tirka kirin heta ku Milazgir hate standin. Milazgir gelek têda tiştê xerîb û ecêb tê de hene. Ka lê guhdarî bikin çawa çêbûye, çawa hatiye girtin. Navê wê eslî me lez girt, mezûka girt, me bilez girt, melaz girt. Cenga Milazgirtê di sala hezar û heftê û yekî bîst û şeşê heyva heşta da çêbû. Sultan Alparslanê Selçûqî bi Bizansiya împaratoriya wan re cengek bêhempa kirin. Milazgir ji destê Romans Dings hate standin. û Milazgir navçeya parêzgeha Mûşê ye. Orduya Bizansiya bi 200 hezarî leşkerî ve û orduya Selçûqiya bi 5 hezar leşkerî ve li deşta Milazgirtê şerekî giran kirin. Alparslan dît ku nikare Bizansiya wê çawa çêke, alîkariya xwe ji bajarê Farqînê ji orduya Badê Kurê Dostik xwest merwaniya û dostikiya 10 hezar esker leşker amade kirin li hewara Alparslan çûn. Selçûqiya û merwaniya orduya Bizansiya têk çû birin û wan tar û mar kirin. Dumahîkê Alparslan bi destê Yûsif el Herzamî hate kuştin. Herzamî ji Îranê ye, ji bajarê Hîvaşehrê ye. Piştî şer qediya Merwanî hatin Bizansî çûn, zivirî û zafer bû ava Selçûqiya, şerê wan bi Dumahî kat. Dumahîkê dewleta Selçûqiya bi destê Moğoliyan hatin pelaştin. Ev şer li çiyayê Kosedağê di sala 1243 de hate pelaştin û hate şikêrandin. Sultan Mesûd kete şûna Alparslan. Piştî ku Milazgir rizgar kirin, Selçûqiya gotin hebûna dewleta Doskî, hebûna dewleta Kurda ji bo me zerar e. Selçûqiya carek girtin ser dewleta Merwaniya kulmeya Farqînê bû, ji teref Xwedê da baranek ecêb hat nîvê leyîyê li wan da. Nîvê eskerê Selçûqiya û hesp û qantirê wan, zexîrê wan nîvê bêtir li ber av û lehiyê çû. Zafer bû eva Merwaniya. Carek din girtin ser Farqînê dîsa têk çûn, lê Selçûqî rihet nesekinin. Bi eskerekî giran ve dîsa girtin ser bajarê Farqînê û Kurda şerekî giran kirin, lê dewleta Merwaniya û doskiya ji holê rakirin. Ev qenciya doskî û Merwaniya bû ku çûn alîkariya Sultan Alparslan, wan jî xerabî bi me kirin û me derê xwe ji wan re vekir, me wan anî mala xwe, me wan ji Bizansiya rizgar kir, me gelek şehîd û bedêl dan, paşê li me xayîn geriyan. Çawa bav û bapêrê me gotine Rom xayîn e, cara jî gotine Roma reş, Roma xayîn, cara gotine Roma reş. Yek, cara ewel me Kurda alîkariya Alparslan kir û me Milazgirê rizgar kir. Cara dudiya Mîrê Hekarê bi 6 hezar eskerî ve hatin Bursayê alîkariya Sultan Fatih kirin, İstanbul rizgar kirin. Mîr gelek bedel dan û destê Mîrê Hekarê jê bû. Ji ber elvira hinkî wê dirêj bibe, ji ber ku destê wî di vir da jê bû, wexta ku çûn Hekarê pêşewaziya wî kirin, dawet wê mendîlê bidin destê Mîr ku Mîr mendîla xwe bihejîne, feqet destine êdî rabûn çepta çûn. Gotin ha pê de daweta me em ê çepta herin. Daweta wan ji wê çaxê de ye ku Mîrê Hekarê bi 6 hezar eskerî ve çû Bursayê alîkariya Sultan Fatih kir, destê wî şehîd ket, ewan jî gelek qedrî wî girtin û gelek hediye û diyariya ji wan re şandin. Cara sisiya li ber kela wanê Tîmûr û Ling birîndar kirin, kela wanê ji destê Tîmûr û Ling rizgar kirin.
Cara çare çima divên leng bi mana kuleke çünkü lêdan nigî şikenan din jê kirin jê dibin Tîmûrî leng. Cara çara bi alîkariya Şerefxanê Bitlisî İraniya ji welat deranên heta Tebrizê çûn. Cara pênca Mîrê Hekarê Mîrê Colemêrgê li ser daxwaziya xelkê Bosna Hersekê gotin werin meclisê Qiralê Bosnayê xelas kin. Mîr û eskerê xwe çûn Bosna Hersek. Qiral kuştin û wan rizgar kirin. Mîr keça qiral ji xwe re anî. Elê İzzet Begoviç torunê Mîrê Hekarê Mîrê Colemêrgê ye neviyê Mîrê Hekarê. O Kurd e. Cara şeşa mevturkara Çanakkale'stan. Cara hefta eşîrê Kurda bajarê Rihayê Urfayê ji destê Fransiya xelas kirin. Cara heşta Kurda Fransiya ji Entabê deranên. Cara niha Kurda Fransiya û İngilîziya ji bajarê Meraşê deranên. O paşê qetleam wan jî paşê qetleama Meraşê kirin. Cara niha mebhewra Qibristan û gelek deverê dijî her wiha di hemû cenga de em bi Tirka rabûn. Me milê xwe dabû hev, mebhewra bedel dan. Gelek qenciyê me li ser wan hene, gelek qenciyê me ji bîr nekin, nankoriya nekin. Lê feqet nankoriya dikin. Ne heqê me ne heqê me û ne zimanê me û ne dînê me û ne mafê me tiştekî me li ba wan azad nînin. Hebûna Kurda bi xwe jî li ba wan azad nînin. Xuda wan îslah bike. Kîlkê cewr û zefayê zulmê bike, Xuda wan îslah bike ya Rabbî. Xwedê Teala me û we tev de ewel bi seheta bedenê, bi serfirazî, bi delalî û bi canekî rihet Xuda umrekî dirêj bide me hemiya me dewam bike û Xwedê nava mala we de jî fitne û fesadiyê derxe, aşîtiyê têxe nabêne we. Peyra Xwedê têxe nabêna me û Tirka, nabêna me û Ereba, nabêna me û Kurda. Tirkin û Erebin û Farisin û wellahîn em ji we dîndartirin. Em ji we biîmantirin, em ji we mêrxastirin, em ji we cesurtirin, em ji we mêvanperwertirin. Bi her hewa em ji we çêtirin, bes yek tişkî we ji me zêde ye, em ji hev re xaînin. Selam û hurmetê xwe ji we re dişînim, hûn hemû bînin xêr û xweşî re emanetê Xuda bin.